Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî guhdarê hêja Xwedaya alemê sihetê, afiyetê, xweşiyê, rehetiyê bidê we înşeallahu teala. Bidê me jî, bidê we jî. Rizqekî ferah, rizqekî helal bixê nesîbê me teva înşeallahu teala. Em ê îro behsa tefekkurê bikin. Qed emere Allahu Teala bittefekkurî wettedebburî, Xwedayê alemê emrê me kiriya bi tefekkurê, bi duşuncê. Xwedayê alemê di ayetekî de wiha dibêje, Sûretê Beqere ayeta 164 a. Inne fî xelqis semawatî wel erdî, Muheqeq Me xulq kiriye asîman û erd, Wextîlaful leylî wen nehar, û me pey hevdû de anîna şev û roj. Ey teaqubihima yanî pey hevdû de, fil mecîî di hatinê de û di çûnê de jî. Xwedayê Alemê di ayetkî dî de Xwedayê Alemê di ayetkî dî de wiha gotiye, Sûretê Furqan ayeta 62 a de, Ve huwellezî ew Xwedayê wisa ce'alel-leyle wen-nehare xilfeten gerandiye şev û roj li pey hevdû. Ey arade ixtîlafuhuma fi'n-nûrî, Duv hevdû de tên lê belê bi ruhnayî tên. Yek bi reşayî tê, yek jî bi çi tê, yek jî bi ruhnayî tê. Wezzulmetî, carna yanî ji bo ku heyv carna derdikeve şev jî ruhnî dibe û bi zulmetê jî yanî bi tarîbûnê jî. Wezziyadetî wennuqsanî, carna ew şev û roj kin dibin, carna ew şev û roj dirêj dibin, şev kin dibin, carna şev dirêj dibin, roj kin dibin. Demek gelê misilmana ev şev û roj Xwedayê alemê ku anîna merev di tefekkurê dua de bike. Ve esnallahu alel mutefekkirîne Xwedê wesfê însanê ku tefekkur bike daye, Xwedê wiha daye, wiha gotiye, Sûretê Alî Îmran ayeta 191î, Ellezîne yezkurûnallaha wesfê wa însana di va şev û roja de, Ellezîne ew ê wisa ne mu'min, ew ê wisa ne musulman, ew ê wisa ne însanê qenc, yezkurûnallaha zikrê Xwedê dikin di va roja de, di va şeva de. Zikrê Xwedê, hineka gotiye Quranê dixwînin, hineka gotiye zikir dikin, navik jê Quranê jî zikir a. Demek gelê Müslüman zikir Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah vellahu ekber. Subhanallah ya Rebî ez te munezzeh dikim ji çiqa tiştê guhayî paqij dikim. Velhamdulillahî hemd ji te re bê ya Rebî. La ilahe illallah tî îlah nînin ji xeynî te pê ve ya Rebî. Ve la hewle ve la quwwete illa billah Ti zîvrandinê mi û ti rabûnê mi, ti quweta min nîne illa gone bi te be ya Rabbî. Ha wî zikirî dikin qiyamen, şipêkirî, wextê şipiyane jî dikin. Malima bi rê ve çûnê jî meriv karê zikirê Xwedê bike bê Subhanallah welhamdulillah. We qu'ûden, wextê rûniştîne jî dikin. We ala cinûbihim, wextê ku Li ser kêleka xwe de nav li vîna xwe de ne jî xwe gêr jî dikin, ha kêleka rastê ha kêleka çepê ferq nake û weyetefekkerûna meys Xwedayê alemê dibêje kî û tefekkur jî dikin di çi de? Di asîmana û erdê de. Ka Xwedê çawa ev asîman bilind kiriya, ev asîman stêrk xistine, ev asîman heyv xistiyê de. Ma hîç însan duşunce nabê ku roj xistiyê de wel erdî û duşunce dikê di erdê de ev qas madenê ha madenê zêr, madenê zîv, madenê kumirê, madenê ava germ, madenê qîrê, mademê petrolê. Welhasilî kelam. Rabbena ya Rabbê ma, wiha dibêjin ew însan ya Rabbê ma, ma xeleqte haza batîla, ha te ev tiştê hemû boş çênekirina. Te em jî boş çênekirina û te ew jî boş çênekirina. Meclis gelê Musulmana Îbnu Abbas dibêje radiyallahu anhuma Xwedê ji wî bavê wî razî bê, Inne qewmen tefekkeru fillahi tefekkur dibûn di Xwedê de azze we cel we qalen nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem pêxemberê Xwedê gotiye hîç tefekkuriyê di Xwedê de nekin lê belê di Xulqiyeta erd û asîmana de daîm bikin. Xulqiyeta însana de daîm bikin. Pêxemberê Xwedê gotiye aleyhîsselatu wesselam, Tefekkerû fî xelqillahî, tefekkur bibin di xulqiyeta erd û asîmana tiştê Xwedê çêkirine dara de, Xwedê çawa avê pimpelemîşî serê wa dikê, wa pele hemika şîn dikê. Wela tetefekkeru fî fillahî, hîç di Xwedê de tefekkur nebin. Haşa Xwedê îlkû dê ya î çilo ya dê bavî ha haşa haşa merev dibê kufrê. Çimku qudreta we li ser wa tişta nîna. Dîsa Pêxemberê Xwedê gotiye aleyhîsselatu wesselam, Ennehu xereca ala qewme zate yewmin ve hum yetefekkerûna, Dibê çû bi ser qewmekî de ew qewm tefekkur dibû ji xwe re û ew qewm ji xwe re daîm wiha duşunce dikir gelî misilmana. Ma lekum la tetekellemûna, Got çima hûn xeber nadin bi hevdû re hûn naştexilin? Feqalû tetefekkerû fî xelqillahî azze we cel, Got em tefekkur dibin di xulqiyeta ku Xwedê çêkiriya, ka mêş çilo çêkiriya, ka dewar çilo çêkiriya, gelê misilmana her tişt jî ji bo xatirê însanî çêkiriya. Demek gelê Musulmana ku em daîm esla em tefekkur dibin fe inne bihazel mexribî erden baydaa nûreha bayaden we bayadeha nûren ku di piştî vê erdê de Xwedê erdik çêkiriye a spî ya û nûra wê jî a spî ya û spîtayiya wê jî Qonaxa qonaxa 40 salî ya. Demek gelê misilmana ji wê yekê Xwedayê alemê ew kame kiriye bal tefekkurê ve. Di hedîskî dî de gotiye tefekkerû saetin, tefekkuriya saetekê xêrtir e ji îbadetê salekê. Ka ez ji bo çi hatime xulqandin û ka ez çi bikim ji Xwedê re, ka ez ê çi bibime tirba xwe, ka eceba ku ez mirim wê çi were serê min, di va hemika de ka zarokê me eceba min bi dînî di riya Xwedê de mezin kirin ya na, ka eceba pîreka min ji min razî ye ya na, ka pîrek dibêje zilamê min ji min razî ye ya na, ka zarokê min ji min razî ne ya na. Ji wê ka cîranê min ji min razî ne ya na gelê misilmana di ve hemika de em tefekkur bibin ka heywanê xwe ez eziyetê didime wa ya na, barê wa giran dikim ya na. Mîsal dibêjim ka Xwedê ev malê ha daye me eceba ji bo çi da min? Ka cîranê min nedaye de çima da me eceba? Tefekkuriyekê merev di va tişta de bike gelê misilmana esla merev naxirihê wî çaxî di tişta de. Demek gelê misilmana di ayeteke dî de Xwedaya alemê gotiya Ali İmran suresi ayeta 190 de İnne fî xelqis semawati vel ardî di xulqiyeta erd û asîmana de çêkirina erd û asîmana de ve îxtîlafil leylî wen neharî û di birina şev û roja de pey hevdu le ayatin li ulil elbab hinik elamet in, hinik ayet in, hinik duşince ne, hinik tefekkurî ye, hinik tedebbur e, got merev bêje ji însanê biaqil re. Mês Xwedê dibêje ji însanê biaqil re vana tiştine mezin in, tiştine balkêş in. Ji wê yekê em zehf duşunce bikin înşeallahu teala wê Xwedaya alemê deha bêtir, deha çêtir ufqa me veke, aqilê me deha genîş ke înşeallahu teala. Ji Tawus hatiye rîwayetkirin, Qale qale el-hewariyûne li Îsa, Hewa bê çawa sehabiyê pêxember hebûn aleyhîsselatu wesselam, hewariyê Hezretê Îsa jî hebûn. Ji Îsayê kurê Meryemayê, ya Rewhullah, ya ew Xwedayê ku Xwedê reh berda, ya ew ya pêxemberê Xwedê Hezretê Îsa ku Xwedayê alemê ji nûra xwe tu çêkirî, Hel alel ardî ma heye li ser rûyê erdê el yewm îro misluke ê weke te deha mestir, deha çêtir, deha baştir, deha pêxember. Ma heye yekî te ji te deha çêtir heye? Feqale neam, Hezretî Îsa got belê heye, çawa nîna? Men kane mentiquhu zikren, ê go mentiqa wî zikrê Xwedê bê, duşunca Xwedê bê, zikrê qelb daîm bikê, we sumtuhu fikren û sukûta wî daîm tefekkur bê, sukûta wî, we nezeruhu ibreten û nezera wî li dinyayê û li dinyayê û tiştê dinyayê de îbret bê jê re. Mesela miriya em defin kin em jê îbret bigirin, dar hişk bibê em jê îbret bigirin, dar pelê xwe biweşên em ji wan îbret bigirin. Mesela çêleka me bimirê em îbretê jê bigirin. Çima eceba mir? Ne em jê mêrojekê mirin îcabin da. Feinnehu mislî ew weke min e û belkî ji min jî çêtir e, Hezretê Îsa dibêje. Demek naxwe gelê misilmana em tefekkur bibin. Ve men lem yekun sukûtuhu tefekkuren ê ku sukûta wî, neştexaliya wî ne tefekkuriya Xwedê bê, fehuwe fî sehwin ew di sehwê de ye, ew di xefletê de ye. Demek gelê misilmanan, Welem yekun nezeruhu î'tîbaren, ê ku nezera wî ne î'tîbar bê, îbret bê ji dinyayê re, waya tiştê dinyayê de, demek fehuwe lehwun, ew ji wî re leyîstik a. Ew ji wî re weke lîstika weke her tişt ji ber xwe çêbûbê, wilo çênabê. Naxwe ji wilo fî qewlihî teala Xwedayê alemê di qewlê xwe de gotiye wiha di ayetê de, Alî Îmran sûresî ayeta 146 a de, Seasrifu an ayatiyellezîne yetekebberûne fil ardî bixeyril heqqî. Ew însan ji ayetê me esla tefekurê nastênin, Hîç li ayetê me duşunce nabin, tefekur nabin. Yetekebberûne fil ardî xwe mezin dikin di erdê de, xwe kubar dikin di erdê de, bixeyril heqî bê ku heqek ji wan re heye. Yanî ew jî haşa xwe weke Xwedê dibînin, haşa xwe weke pêxembera dibînin, haşa xwe temîz dibînin. Ji wê yekê gelê misilmana tefekur dikin, tefekur nakin di erdê de xwe kubar dikin, Weke Firewn, weke Haman, weke Qarûn, weke deha zengînê zemanê me jî îcab in da. Demekî qale emne'u qulûbuhum et-tefekkuru. Demek qelbê wan men'e dibê ji tefekkuriyê gelê misilmana. Gereke naxwe em çi nekin, gereke em xwe kubar li ser rûyê erdê nekin. Wî çaxî wê nexweşî were serê me gelê misilmana. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam gotiye Seîdê Xudrî, A'tû a'yûnekum hazzaha, Hûn hûn heqê çavê xwe bidinê da. Heqê çav ew e li nezera dinyayê meyzêne bi î'tîbar yanî bi çi? Bi îbrat. Minel îbadetê, îbadetê çavê xwe merev bidiyê de ku îbadetê wî tefekuriya Xwedê bike, ka Xwedê ev çav daye min ji bo ku el çi meyzên min, eceba el heramî meyzên min? Na. Feqalu ya Resûl ve ma hezzuha? Sehabiya got ya Resûlê Xwedê paya paya çav çi ya? Paya çav gelî misilmana ev e minel îbadetî, îbadeta. Qala en-nezru fil mushafi bêo go mesela ji xwe re pê Quranê bixwênê, li Quranê binerê, Quranê meyzênê, we-tefekkuru fîhî, tefekkur bike ka av ayetê ha çi ji min re dibêjin, mana Fatîha min çi dibêje, mana tehiyata min çi dibêje, mana Îxlas çi dibêje, sûretê Qul huwellah, sûretê Qul aûzû bi rabbin nasî, mîsal Quran hemû jî îcab in da. Çimku ji me re hatiye şiyandin. Wel-î'tîbaru inde ecaîbihî û çi bike? Î'tîbar bike yanî îbret bigire li cem ecaîbê Quranê. Dime gelê Mislimana em jî naxwe wî çaxî tefekkur bibin înşeallahu teala wê Xwedê daha bêhtir bidê me. Mezê gelê Mislimana Hezretî Umerê kurê Abdulezîz dibêje, El fikretu fî neîmillahi Merev tefekkur bibe di nîmetê Xwedê de Ezze we cel hiya min afdalil îbadatî En afdelê, en qencê îbadeta ew e merev tefekkur bibe. Ji Abdullahê kurê Mubarek jî hatiye rîwayetkirin, rojekê wiha li Sehlê kurê Elî re dibêje, Wereahu sakînen mutefekkiren, dît go meyîza go wiha hem sakin a hem tefekkur dibe. Eyne belagta, go tu gihayî kû dê eceba? Qala es-sirat, go ez gihama pira selatê çawa ez ê tê de herim? Weqala beşerun lew tefekkeru nase fî azametillahi Mizgînî ji wa kesa re bê ew însanê ku tefekkur bibe di ezameta Xwedê de, di meznayiya Xwedê de, ma esewullaha ti cara bê emriya Xwedê nake ew însan. Dême gelê misilmana em jî naxwa tefekkur bibin înşeallahu teala esla em nexweşiyê nakin. Mesela ez yekî bikujim wê çi were serê me? Mesela zarokan bibe dizik wê kî yê devê deriyê me? Mesela ez neqenc bim wê çawa behsa min xelk bi pîsîtî bike? Mezê Hatem dibêje Xwedê jê razî be minel ibretî îbret ew e ku merev tişta bistênê yezîdul ilma zanebûna merev zêde dike. We mîne zikrî wextê meriv zikrê Xwedê bike yezîdul hubba hijêkirina Xwedê ji merev re zêde dike. We mîne tefekkurî wextê merev tefekkur bibe di tişta de yezîdul xewfa tirsa ji Xwedê ji merev re çêdibe merev heramî nake tirsa merev çêdibe merev nîzêkî cehnemê nabe gelê misilmanan. Îbnu Abbas gotiye Xwedê ji Et-tefekkuru fil xeyrî yed'u ilel amelî bîhî Wextê merev tefekkur bibe di xêrê de, di qenciyê de, di başiyê de, merev sewkî bal emelê qenc dike. Wen-nedmu aleş-şerrî û merev poşman bibe li ser şerra, tefekkur wê merev dikişêne wê derê û merev poşman be li ser neqenciyê xwe. Yed'u ila terkihî, wî çaxî merev terka xerabûna dike, terka neqenciyê dike înşeallahu teala. Naxwe Xwedayê alemê me sewkî bal tefekkurê ve bike, tedebburê ve bike înşeallahu teala, bal eqlê selîm ve bike, hûn tev bimêne di emanetê Xwedê de û Xwedayê alemê me ji tefekkurciya binvîsêne înşeallah. Wa axiru dawana anilhamdulillahi rabbil alemin.